امبارح بدنا ميردينم لمديادة سيزدهمين فوارا برهمين هرمي ودياريان وبو بباجارين هرمي رج أنقرة هطاي وطرابزونيجي قلق فيرما تولي فواري بون فوار وحياة بيستون هي قانوني وقريبة. جورين بانيران بگرن حياة تشتين دياريه و جلو برگان. ev dîmen ji sêzdemîn fuara berhemên heremî û diyariyan e. Fuara li Midyata Mêrdînê îsal jî bi kelecan û beşdariyeke mezin dest pê kir. Li gel fîrmayên herêmê ji bajarên wekî Enqere, Hatay û Trabzonê jî gelek fîrma tevli fuarê bûn. Ji gelek devera esnafê me hatinin, ji Trabzonê penêr anîne süt ürünlerî em ê bêjin û tereyağî û şikletê wê. Ji bo milletê xwe em vî hingivî ji her deverê em top dikin bi mêşê hingiv, em tînin em dibin bera xelkê me midyatê bixwe. Di fuarê de ji panîr, zeytûn û tirşînê heya cureyên şîranî û cûl û bergan bi sedan tişt hene. Hingivê me heya, tahîna me yê taze heya, em taze li ber çavê millet em dikişîn, em didin wan. Lokum çeşîdî hene, bahara çeşîdîn hene, ji gîmê, ji hediyelik eşya, yani çeşit zaf hene. Gelê navçeyê eleqeyeke zêde nîşanê fuarê dide. Keyfem ji ve çıkar hat, destê xwe çêdikin bo yaxtikin, yani ji ber vê midyadê jî xweş dikin. Wallah fuar ji ber zaf qenca me ji xwe re cilan mêzênin. Tiştê wilo qencin yani. Fuara li Midyata Mêrdînê ve heya bîstûnehê kanûnê dewam bike. امنها بريخو بدنا اواني هلبت